Roj baş. Îro xeleka pêncayî ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî em ê dest pê bikin. Ew navê wê Neyşekira Gerden ji Ac. Ez destpêkê bixwînim, dora em ê bên ser şîrovekirinê û wateya wê. Mele dibêje, Neyşekira Gerden ji Ac, dîsa ji reş tûzên Samed, qewsên li bala ferq û tac, kîber reşandin bê edet, kîber reşandin bê hisab, Misrî Misrî godan sîqal û tab, Sedristem û Efrasiyab kuştin li wan kir kir cesed, Sedpadîşah û xesrûwan, Candan ji işqê û rewan. Nisrîn û lipsê erguwan min dî li bejna ser û qet. Min dî li bejna ererîn. Tayên zubad û enberîn. Bayê seba da çend berîn. Zulf çûne ser nûra semed. Zulf çûne ser nûra zelal. Carek were bayê şemal. Biskan ji ser dêma vemal. Zulfan ji ser cotê esed. Seharê cuhtê caduwan, îro ji remza ebrûwan. Dil girt û da ber kaşûwan, kerker li miskînan kebit. Dil girt û da ber xenceran, kuştim nîgar û dîlberan. Me ji destê zulma esmeran, dad û meded, dad û meded. Dilber, ji le'lên xwe yî şefaf, da min meya gulgon û saf. Deryayê eşqê qaf û qaf, pêwîst e têtin cezr û med. Husna munezzeh bê mîsal, serde lîbasê xet û xal. Sergeşte heyran ma û lal, Ehmed godî nûra semed. Allah ji nûra sermedî, yek qetre yek da Ehmedî, şêrîne û remzeke wê dî, medhûşî ma heta ebed. Niha bi çar hevokên pêşî ya çar beytên pêşî û bi şîrove em ê bêjin. Ney şekira gerden ji ac, dîsa ji reş tûzên samed, qewsên li bala ferq û tac, kîber reşandin bê edet, kîber reşandin bê hisab, misrî godan sîqal û tab, sedristem û efrasiyab, kuştin li wan kir kir cesed. Şîrove dibê çi? Ney şekir, ney şekir çi ye? Bi erebî jê re dibên qesab sukker. Gerden ji ac ser gerdenayê dibêje, dibê gerdenayê wek aca fîl spî ye. Bala bejn e. Ferq orta serî ye. Kîber li ser tîran dibêjin, li ser tîrê gij birhên wê tê. Misrî ser şûrê misrî dibêje. Sîqal tesqîl dibêje, zanin şûr tê tesqîlkirin. Tab ronî û biriqandin e. Ristem û Efrasiyab mîrên Îranên bû. Ana wata genel dibê çi? Ew yara gobejna wê wek qesaba şekir, rast û şêrîn e û qirka wê mîna nabê fîl e. Tîr ji birhên xwe yî reş avêt evîndaran, ew birwên ku Xwedê wan çêkiriye, yê ku li jora wan taca mîran hatiye danîn. Gava ew tîr bê hesab ji birhên xwe avêt û şûrê xwe mîna şûrê Misrî tûj kir û bi wan tîr û şûran 100 kes wek Ristem û Efrasiyab kuştin. Ana ji ya pênca ra heta ya heşta, 100 padîşah û xesrewan, candan ji eşqê û rewan, nisrîn û lipsê erguwan, min dîn li bejna ser û qed, min dî li bejna ererîn, tayê zubad û enberîn, bayên seba da çend berîn, zulf çûne ser nûra samed. Li vir rewan ruh e, giyan yanî. Erguwan rengê urcuwanî ye, ew rengê şîn û sor di nav hev de. Ser û qed bejna wê mîna dara serû ye. Serû dara serû ye. Ererîn ew bi xwe darek li serê çiya çêdibe, dar ji xwe nigê wê tune ye, bi ser zemînê de dimeşe, li ser erdê dimeşe wilo nazik e û tenik e. Tayên zubad, tayên miskê, çenber, dikî got çenberî, xelek û qulpok. Ana wata wê dibê çi? Dibê 100 şah, 100 şah û padîşah mîna Xusro laşê xwe wenda kirin di riya evînê de. Îja çawa belengazek mîna min go wê bejin û bala rast weka dara serû bibîne û cilê spî mîna gula nisrînê û di bin de tiştek tenik ercgwanî li xwe kiriye. Ji ber vê yekê ez can û laşê xwe wenda dikim. Û min dî li bejna Ererîn kemberek ji libên zêr û gewher û bihna misk û emberê jê tê. Û gava ba li rûwê wê xist û li ser cênîkê wê û ew zilf çûne ser rûwê wê, ew zilf dêmê wê ji min veşartin. Ew dêma ya go ji nûra Xwedê ye. Ji anha ji ya beyta niha ya çarda dibê zilf çûne ser nûra zelal, carek were bayê şemal. Biskan ji ser dêmê ve mal, zilfan ji ber cotê esed. Seharê cuhtê caduwan, îro ji remza ebriwan. Dil girt û da ber kaşûwan, kerkir li miskînan kebit. Dil girt û da ber xenceran, kuştim nîgar û dilberan. Wê ji destê zulma esmeran, me ji destê zulma esmeran kuştim dad û meded, dad û meded. Cadû sehar e. Remz ser îşaretê dibêje, kaşûwan xwe ser solcanê dibêje, solcan agil pêl gogê dixin. Nîgar çi ye? Nîgar sanem e, li ser wê keçika xweşik dibêje. Bi wata wê dibe çi? Ta genel. Ew bisk hatine ser rûwê yarê, ya paqij û rûwê wê ji min veşartin. Ez lavlava, recê, ji ba dikim ku dîsa bibare û wan biskan ji ser rûwê wê vemale ku ez kêfxweş bibim bi dîtina rûwê wê yê gewr û wan zulfan ji ser çavên wê yê mîna du şêran rabin. Dî dibê cotê Esed, cotê Esed li ser herdu çavê wên dibêje yanî heybeta çavê wê heye. Da go ez dilê xwe biparêzim ji wan tîran yê go ji herdu çavên wên tên. Ew çavanan dil girtin û avêtin ber derbê birhên xwe. Ku çawa solcan li gogê dixe, wilo kezeba min perçe perçe dike. Ew keça di rengê sanem de pir xweşik û dilê min da ber xenceran ji bo vî hawî ez dadê edaletê dixwazim û ez gazî dikim. Ji anha ji ya 15 ra bîsta dibêje çi? Dilber ji le'lên xwe yî şefaf, Da min meya gulgon û saf. Deryayê işqê qaf û qaf, Pêwîst e têtin cezr û med. Husna munezzeh bê mîsal, Serde lîbasê xet û xal. Sergişte heyran ma û lal, Ehmed godî nûra samed. Allah ji nûra sermedî, Yek qetre yek da Ehmedî. Şêrînê û remzek wê dî medhûşî ma heta ebed. Le'l, le'lên şefaf li ser lêva dibêje, dibê lêlên şefaf. Gava dibê da min meya gulgon û saf, gulgon çi ye? Di rengê gulê de ye. Derya, behr e. Qaf û qaf, qaf navê çiyakî ye. Yanî dibê ji serê çiyayê qaf ra dawiya çiyayê qaf. Pêwîst e, pêwîst yan darûrî ye û timî. Têtin, tê. Serde, gava dibê serde lîbasê, xet û xar, bi ser de. Sergeşt e, Wateya wê heyran e. Genel dibê çi? Yara min meya sor ya safî ji lêvên xwe yî tenik û sor da min. Wilo ez mam di derya wê de û ev derya zêde dibe û kêm dibe ser cezr û med. Û min bi xwe re dibe û tîne. Ew husn û xweşikbûna bê kêmanî bi ser de ew xal û şanên belavkirî. Ew xweşikbûn bêtir dike. Ra heta. Mele lal bû û nema kare bipeyive û bi hitî mam ji nûr û şewqa Xweda ya di rûyê wê de. Xweda nuqutek ji roniya xwe para Ehmed kir. Ew ronî xuya dike di rûyê yarê de. Wilo dilê Ehmed vebû, Ehmed ser xwe dibêje, dilê Ehmed vebû û şêrînbûn û remza evînê nas kir, ra matmayî, behitî ma û nema zane wê çi bêje. Ev wateyên her 20 beyta. Ana gava ge ez cara dawî ez ji wer bixwînim, îca wê gelek tişt wê ji we xuya bibe û hûn ê nas bikin bê helbest li ser çi dibêje, çilo bê pesnê wê dide. Ney şekira gerdena ceaş xwe dibê wek qesebi suker wilo xweşik û gerdena wê wek acê fîl e û dîsa ji reş tûzên samet ji xwe li ser biriha dibêjim, qewsên li bala ferq û tac, kîber reşandin bê edet, kîber yanî sehm, tîr, reşandin bê edet. Ez ê bixwînim bi xwe me berê şîrove kiriye hûn ê li ber kevin. Ney şekira gerden ji ac, dîsa ji reş tûzên samet, qewsên li bala ferq û tac, kîber reşandin bê edet, kîber reşandin bê hisab, misrî godan sîqal û tab, sedrestem û efrasiyab, kuştin li wan kir kir cesed, sed padîşah û xesrûwan, candan ji eşqê û rewan, nisrîn û libsê ergûwan, Min dî li bejna ser û qet, min dî li bejna herherîn, tayên zubad û enberîn, bayê seba da çend berîn, zulf çûne ser nûra samed, zulf çûne ser nûra zelal, carek were bayê şemal, biskan ji ser dê ma ve mal, zulfan ji ser cotê esed, seharê cuhtê caduwan, îro ji remza ebriwan, dilgirt û da ber kaşiwan, kirkir li miskînan kebit, dilgirt û da ber xenceran, kuştim nîgar û dilberan, me ji destê zulma esmeran, dadû medet dadû medet, dilber ji le'lên xwe şefaf, da min meya gulgon û saf, Deryayê eşqê qaf û qaf, pêwîst e tê cezr û medet, cezr û pêwîst e tên cezr û med, husna munezzeh bê mîsal, serde lîbasê xet û xal, sergeşte heyran ma û lal, Ehmed Godî nûra samed. Allah ji nûra sermedî, yek qetre yek da Ehmedî, şêrîn û remzek kê wê dî, medhûşî ma heta ebed. Vî hawî em dawiya xelekê hatin. Ji dil gelek cara ge ez dixwînim, ez disekinim tê di ji ber ku ez hingî bi gotinî wî raman dibim, ez dikevim hundirê gotinî wî ya ew me re dikişîne hundirê helbestên xwe, me re ji xwe matmayî dimîne ji pesn û wesfê gidide dîlbera xwe, yara xwe. Bi hêvî me xelek bi dilê we bû. Ev wek me got xeleka 50 bû. Ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de silav û rêz.